Bi hev re dikirin, te zanî Ewropî dihatin mo dizanî kîjan kîjan in. Niho Tirkî diqedimînin, Sînî diqedimînin, ji Îranê têne ewdîkirin. Ji ber vê meselen ê muxtes bi ewdîya dizanê terkîba dermanî çi ye kêr çi tê. Ema yê adî welê nizanê weke. Berê super verdikt bî xweş bî gelek keyfa mo jê re dihat û netaîcê wê taze bîn ewdî bî niho Tirkî têne an Sînî têne. Mona nizanim ez nikarim ji ber divê yekî muxtes bi zîraa bê bêjê bêjê terkîba wê ev e û feyda vê ev e. Xwedê hinek direşînin jî dibêjê nakujin û hinek direşînin dibêjê dikujin. Ê tawî tu kes mekfûl nadê yanî ê bidê jî nabêjê ez ez kefaletê didime ne. Ji ber kî direşînê bi xwedê hinek jê dişawitin hinek jê naşawitin. Yanî teqrîben tovê deh çiwala ku zibere derman lê kiribîn hemî şewitandin. Vêca ev jî girêdayî bi dermanî ve û girêdayî mureşe we pê direşînin. Eger mureşe mesela berê yê erê de lê kiribê û dermanê kusbere bêxê tê de bireşînê bîkon bi xezana wê de maye wê tesîrê bidê wa jî. Yanî ne hema divê hemî derman divê divê rêya reşandinê mo bizanê mo ewdî bizanê heta mo tehekumê pê bike. Xwedê tê bil'adê meselen te dî wextê mo ziraata xwe çand bû wextê mualeca wê em ê hatin cem vayê wehdata evê ku ziraî me yê gola me filan giya nav de heye dermanê bin nema em ê mualecayê bikin wê dane me me yê binin dane va min reşata wê ji me re reşandin ji ber xwe em tijane çê nabê me ew jî madeke jehr e wextê ne neya wê bê mo bavî jê de bîkûn mudarret gihandê de. Ê wela vêje riqaba em bêjin riqaba am nîne. Em bêjin werin mulaheqa me bikin û ka te çi derman avî de û ka ka wa elba min de tê abhurtiya eno ev tişt nîne. Xwedê ji ber xwe ya. Em ê hene cem va muhendiza vayê xwe va dikanê zîraî me yê gota wa filan dermanî filan giya heye li cem me. Wê dermanê wê dane me me yê bireşe. Gereka Xwe yê ku bidêm ho ew pê mesûl bê. Gerek yê bidêm ho ew pê mesûl bê. Vêca mantiqa nasab Xwedê can re jê xelk dibin û Xwedê nakujê jî û dey nakin dey nakin hevdu wê bû hevdu semihan dimê çi dikûn derman ji xeyr der hatiye mesen derman fasid hatiye an kaxeza wî xeyrandina ê haletekî weke gotî belkî ne meqsûd bê ino wela zê vî dermanî dimê de deqene dexlî wî bikujê an xisara wî bikê ne ku ino meqsûd e didine mo mumkin e ji mesderê wê hatî midetê bi hûr tê kaxezê wa xeyrandine ev tişt çê dibin. Cara dermana mesela kaxezê wa dixeyrênin biheys ew tarîxa midete selahiyê tê de ino nû bê. Bîkû bi xwe derman kevne. Tiştê wilo haletê wilo çê dibin. Tesîr çê dibê ser ziraetê çê. Vêca bi îtîbar em hemû tev de ne û nasin û kes wa mulaheqê hevdû nake qedaiyen an qanûniyen seda dido ew meşakil. Teşxîs xelet bê yê dayî yê derman dayî ew mesûle bê. Ti teşxîs xelet bê. Benim wextê felah dermana xwestibê wî xeyr derman dabiyê ew mesûliyet ser yê seydeliya zîraî. Seydeliya zîraî tehemula mesûliyetê. Qabîn ha ser dermên tune ye. Leno alem tev de difiroşê. Felah difiroşê, elaf difiroşê, muhendisê bê terxîs difiroşê. Yani harin beled de belkî deh mekteb hene difiroşin. Orada az muraxas. Bas xeyrî çar pênc însanê cîhan ne muraxas difiroşin. Muwezifin û difiroşin yani. Ev xeletî çê dibê. Xeletî wextê derman xeletî têne çê bi mesuliyeta yê difiroşe. Çarixê felah pê re tune ye. Û riqabê nîne riqabên ha. Berê riqabê hebû wextê hikûmetê de riqabê hebûn ha riqabê tune. Sora însanê bifiroşê lazim e terxîsa wî hebê. Terxîs pê hebê bê eno ev însanê ha mesmûha jê re vî dermanê bifiroşê. Xibret pê re hebê bifiroşê bidê felah jê re biwesfênê. Neşa cara gelek cara xeletî felahê çê dibê. Bikûn wî tiştek xwestiye wî yê dî nefsê wî tiştê daye bikûn wî ji xeyrê xeyrê tişte. Bira gote min ji nîska re dibê. Xelet hatiye fêhmkirin. Ferda nîsk nab genim dana. Gote min ji nîska re dixan nîska bikujê. Bikûn yê dayî xelat fêhm kiriye. Gotiye daya nîska ku nîska ku tu ser nîska de bikujê. Yanî xerbata çêbûye di fehmê de. Ê vîca yê ku bidê ew mesûlê biawdêne wê fela. Xwedî dedmên mesûl e. Felah ne mesûlê dedmên e tiştekî. Îtîbar wextê felah ji mezderekî mewsûq bikide. Wekî felah ji xwe sûkê bikide tu maya felah felah mesûl e vê hal. Wê sûq meftûh e. Kî firoş çi firoş kêfa xwe. Ne bes seydelî difiroşin. Wena min gote beytedî difiroşin, elaf difiroşin, ticarê xidra difiroşin. Wê ticaret. Tu ser qebisê ticaret. Riya Helebê tê ticaret. Tu şerîkatê muxtes ne. Derman wextê tê firotin felah pişkî jê nizan derman tê ambalajê şiklê hemû tirkî ecnebî tê ser yê felah fêm nake ne erebî ser nivîse nizanê bêhtir sukra yê muhendis de yê muhendis tehemula mesuliyetê dike. Vêca çê lê hatiye yanî sûka Derman piçkî xirab bûye. Sûk ey însanek dikarî siyarekî tijî kî. Meselen mîsalek çêbû îsal Cemal Kasanê tombêlek hat tijî bû. Hala însanek adî firot. Hatin gundî lê kêm bûn ev dermanê heye kizbar ev dermanê heye dexlî ev dermanê heye ew ê. Ji xwe re bikirin serek erzan da alemê kirî. Netacî hebûn. Hayî ji tarîxê nema. Eleqê tarîxê pê nîne. Tarîx tarîx tiştek sanewî ye yanî. Derman mudetayî du sal jî ser bûrin teban ê muhendis zanê ê felah nizanê. Ti sîqetê dê felah ku bireşînî. Ama ez bêjim te wellahî reqabet ser vî dermanî ha û dermanê heş filan derê tê û wîzara zîraa heye û rag û nizaçi he tiştek werê tune û derman hemû bi rêya hidûd tê û ti reqabet ser nîne.